Bavê Comerd dihat cem çi kesî, dihat cem min, digot çi belavok li cem te li malê hene ez ê herim va belavoka belav bikim. Belavokê kîjan partiyê bin? Bi dawî ev partî tev di xizmeta miletê Kurd de ne. Bi rastî ev ne ez eziya ku li cem bavê Comerd tiştekî bi rastî tê jêr tê jêr nivîsandin. Komîta Şevbuhêrkên Kurdî çilrojiya koçberiya bavê Comerd li dar xist. Birêvebiriya Komîta Şevbuhêrkên Kurdî çilrojiya koçberiya bavê Comerd li dar ket. Li taxa Kurdan serbanê bavê Comerd yê ku piraniyê şevbuhêrkên Kurdî lê li dar diketin. Bi amedbûna rêxistin û partiyên Kurdî û malbat û dost û hevalên bavê Comerd û gotin hatin xwendin ji hêla Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriyê û Encûmena Gel ya Rojavayê Kurdistan, Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdî Sûrî Yekîtî, Partiya Pêşverû, Partiya Demokratî Kurdî Sûrî El Partî, Partiya Demokratî Kurdî Sûrî. Her wiha gotinek hat xwendin bê navê kovara El Hîwar û Pirs ji hêla mamoste Salih Osman, gotinek ji hêla hunermend Şukrî Sobarî, gotina dost û hevalên bavê Comer ji hêla Mihemed Qasim bavê Şiyar ve. Di dawiyê de di gotin bi navê malbata bavê Comer dihatin xwendin ji hêla Zozan û Rewan Osman ve tê de xemgîniya xwe anîn ziman, Her wiha spasiya hemî amadkaran kirin û kesên beşdar û hazir bûyî di vê şevbuhêrkan dawî de lê gel giyanê bavê Comerd. باسمي وباسم العائلة أرحب بكم وأشكر حضوركم المليء بالمحبة والوفاء للراحل الغالي والمعطاء الذي أراه في عيونكم جميعا أنتم الذي أحببتموه وقدرتموه وعرفتموه خير معرفة. رحلت عن هذه الدنيا زاهدا كما جئتها زاهدا، ولدت في صمت ورحلت في صمت، وعشت ما بين هذا وذاك حياة ملؤها الحب والصدق والنضال من أجل قضية شعبك، حتى أصبحت كلمات سلاسل مرادفة لاسمك، كلما ذكروك ذكروا تلك المعاني وكبروها من أجلك.